Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem başîr û 25 Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 10 li Amedê 11 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Civîna me yekê a Dem Partiyê bi dawî bû. Civîna Desteya Rêvebir a Navendî ya Dem Partî ku du roj in dewam dikir bi dawî bû. Di civînê de li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk û kêşedanên li Kurdistan, Tirkiye û Rojhilata Navîn û gelek mijarên din ên di rojevê de hatin nîqaşkirin. Di vê çarçoveyê de biryar hat dayîn ku raporek plansaziyê were weşandin. Xala din a di rojeva civînê de serdema pêş bû. Di vê çarçoveyê de nîqaş bi taybetî li ser pêwîstiya berçavgirtina siyaseta demokratîk û xurtkirina wê sekinîn. Her wiha pêşniyarên ji bo Komîsyona Meclîsê û raporên ku ji hêla partiyê ve werin amadekirin, nîqaşên budçeyê û xebata ku partiyên din ên siyasî û hêzên kedê re were kirin bi berfirehî hatin nîqaşkirin. Meclîsa Jinan a dem Partî dê sibê bicive û Meclîsa Partiyê jî dê roja din bicive da ku mijarên ku li Komîteya Rêveberiya Navendî hatin nîqaşkirin çareser bike. Salîha Aydenîz, Divê dewlet azadiya Rêzdar Ocalan misoger bike. Partiya Herêmên Demokratîk DBP'a Qosera Mêrdînê heftemîn kongreya asayî li dar xist. Gelek kes beşdarî kongreyê bûn. Kongre li eywaneke dawetan a li navçeyê hat lidarxistin. Kongre piştî hilbijartina dîwanê dest pê kir. Parlamentera Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan dem Partî Salîha Aydenîz di kongreyê axifî û ev tişt gotin, Ji bo avakirina civaka demokratîk erk û berpirsiyariya partiya me girîng e. Îro bi saya tekoşîna gelê me vê pêvajoyê dest pê kir. Tekoşîna jinan, tekoşîna ciwanan pêvajo anî vê astê. Gelê Kurd li her deverê li ber xwe da. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan dema dema banga aştî û civaka demokratîk kir, berpirsyarî xist ser milê dewletê. Lewre aştî ne tenê ji bo Kurdan her wiha ji bo dewletê jî pêwîst e. Divê dewlet jî li gorî wê gavên ji dil, şênber û bi cesaret bavêje. Salîha Aydenîz wiha dewam kir. Ger dewlet bixwaze vê pirsgirêkê çareser bike, divê azadiya Rêzdar Ocalan misoger bike. Ev ne pirsgirêka Kurd tenê ya pirsgirêka demokratîkbûyîna Tirkiyê ye. Divê dewlet jî li gorî vê yekê nêz bibe. Her wiha divê tavilê komîsyon jî biçe bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re hevdîtinê bike. Piştî axaftinê raporên darayî û xebatin hatin xwendin. Herî dawî hilbijartin hate kirin û Metîn Aslan û Sultan Yusufoglu wek hevserokên DBP'ê yên Qoserê hatin hilbijartin. Ayan, Pakêtên darazê zirarê didin baweriya ji bo pêvajoyê. Parlamentera dem Partî ya Rihayê û endama Komîsyona Edeletê ya Meclîsê a Tirkiyê Dîlan Kunt Ayan têkildarî yanzdemîn pakêta darazê ji ANF'ê re axivî. Dîlan Kunt wiha dibêje, Dema ku dehemîn pakêta darazê ket rojevê hatibû gotin ku wê sererastkirina înfazê ya nû bê kirin lê di vê pakêtê de têkildarî înfazê tu çareserî tune ye. Tu sererastkirinek ji bo girtiyên nexweş an jî tevgerîna lijneya çavdêrî û îdareyê ya girtîgehê nehatine kirin. Bendewariya her kesî hebû. Mixabin ji pakêtê bêedaletî, bêhiqûqî û newekeviyeke mezin derket. Dîlan Kunt Ayan wiha dewam kir, Dixwazin cezayê ku ji bo zarokên di navbera 15 û 18 salî de hatine pêşbînîkirin bên zêdekirin. Lê divê em bi qanûna ku zarokan biparêze re mijûl bibin. Li pêşiya me pêşnûmeyeke ku cezayê ji bo zarokan zêde dike û şert û mercên girtinê girtina wan giran dike heye. Em di vê mijarê de bi Komîsyona Zarokan re hatin ba hev. Komîsyona me ya Mafên Zarokan xebatên cidî dimeşîne. Em ê vê pêşnûmeyê bi vî rengî qebûl nekin. Ayan di dawiya axaftina xwe de wiha got, Qanûnên pêvajoyê bi pakêtê çênabe. Di rastiyê de ev pakêt zirarê dide baweriya gel a ji bo pêvajoyê. Zirarê dide baweriya ji bo hiqûq û jiyana hevpar. Ji ber vê yekê em pakêtên bi vî rengî qebûl nakin. Dij demokratîk û otorîter dibînin. Em ji bo ku ev pêşnûme ku hîna nebûye qanûn bê vekişandin têdikoşin. Li Parîsê civîna gel hat lidarxistin. Li Navenda Civaka Demokratîk a Kurd a li banliyoya Villers-les-la-Belle a Parîsê ya Fransayê civîna gel hat lidarxistin. Civîna ku bi sedan kes beşdar bûn bi deqeyek rêzgirtina ji bo şehîdên azadiya Kurdistanê dest pê kir. Parlamenterê Mûşê yê dem Partiyê Sirrî Sakik jî beşdarî civînê bû. Sakik pêşketinên dawî yên li Rojhilata Navîn rewşa Selahattin Demirtaş û Fîgen Yuksekdag û hûrgiliyên li ser pêvajoya aştiyê parve kir. Sakik li ser hevdîtinê yên bi dewletê re agahî da û bersiva pirsan da. Civîn bi dirûşmeya Bijî Serok Apo û Şehîd Namirin bi dawî bû. Di civînê de banga beşdarbûna ji bo meşa ku wê di heştê mijdarê de li Kölnê were lidarxistin hate kirin. Zext û binpêkirinên li bendên kontrolê yên leşker û polîsan bi dawî bikin. Şaxa Komeleya Mafê Mirovan ÎHADA Dêrsimê têkildarî zext û binpêkirinên mafan ên li bendên kontrolê yên leşker û polîsan ên li Dêrsimê daxuyanî da. Daxuyanî li pêşiya benda kontrolê ya Kemer Bele ya li ser riya Pilûrê hat dayîn. Nûnerên rêxistinên girseyî yên demokratîk û partiyên siyasî yên bajêr jî tevlî daxuyaniyê bûn. Hevseroka Şaxa İHAD'ê Nurşat Yeşîl daxuyanî xwend û got, Li her çar aliyên Dêrsimê bendên kontrolê hatine danîn. Li serê her çiyayî qereqol hatine avakirin. Di ketin û derketina gund û mezrayan de kamera hatine bicihkirin. Li qadên daristanê fotokapan hatine danîn. Yeşîl bal kişand ser zextên ku li navenda bajêr li gel tê kirin jî wiha got, Li navenda bajêr di navbera taxan de di ketin û derketina navçeyan û gundan de û li her derê hêzên ewlekariyê xuya dikin. Ev jî mafê nepeniya jiyana taybet, mafê geştê û mafê azadiyê binpê dike. Nurşat Yeşîl di dawiya axaftina xwe de wiha got, Zanabûna hêzên ewlekariyê Zêdebûna hêzên ewlekariyê û bendên kontrolê li şûna ewleyê xurttir bike, bêhtir mafê jiyanê yê gel binpê dike, hesta hesta azadiyê û baweriya civakê qels dike. Ev venerîna zêde û sepanên kêfî rê li ber tirs û fikaran vedikin. Divê dev ji binpêkirinên mafê jiyanê yê xelkê Dêrsimê, azadiya geştê û nepeniya jiyana taybet berdin. Tavilê dawî li van zextan bi riya bendên kontrolê û venerîna keyfî tê avakirin dawiyê lê bînin. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.